Eva xutba yekê ya ez ji dim ser vê minbera ha ser vê mesela ha. Ev mesela meseleke mezin û giran e, em ê bisekinin ser heqîqeta wê, esbabê wê nake û îlaca wê ne. Ev mesele ha hukmê wê çi ye, esbabê wê çi ne, îlaca wê çi ye. Gelê ehlê îmanê bizanin heram e mirov te'dê li însanekî bike malê wî yan irdê wî yan namûsa wî yan mulkê wî yan zarokê wî. Ev herambûna ha ev qedaxe kirina Xwedê Teala qedaxe kiriye bi ziman bê, desta bê, bi niga bê heram e. Emme zirarek heye kes bîra wê nabê ew zirara heb çe'va ye. El-eyn, ew em bêjin bi kurdî en-nezar, ev nezara ha hukmê wê çi ye, rast e yan derew e, zirara wê heye an tune ye. Îcmaeke ehlê îlmê heye nezar heq e. Nezar heq e gelê musilman e. Û nezar qamçiyê şeytan e te'dêl însana dike bi nezarê. Ev nezaraha Îmamê Ebû Nueym di Hulya de, Bexdadî tarîxa xwe de ji Hezretê Cabir ku Pêxember gotiye Sallallahu aleyhi we sellem El-eynu, çe'v, El-eynu tudxil el-recul el-qebr, çe'v kare însan bikujê bixê nav mezela, di vir de bisekinin. Ulema dibêjin tu îro li mezela. Tu ji wa pirsê nîvê ehlê mezela ji nezerê mirîne. Nîvê ehlê mezela ji nezerê mirîne. Evê qeza kir sebebê nezer bû. Evê ku ev nesaxî pê ket sebebê nezer bû. Nezer esbabê madî çêdike. Nexweşiya mezin nezera menewî ye lakin ev nezera ha esbabê madî çêdike. Wek qansêrê. Wek felcê, wek qezayê. Esbabê nezerê ne ev. Ji miriya pirsê, wek hedîsa şerîf a nehat gotin, Nîvê însanê mezela mirîne ji nezerê mirîne. El-eynu tudxil el-recul el-qebr we tudxilu el-cemel el-qidr. Karê wê deveha mezin bixê beroşa piçûk de. Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem, Çi tê fehm kirin gelî bira? Ev mesele ha em ê ser bisekinin. Em ê çawa xwe jê dûr bikin? Nezer heq e. Îmamê Muslîm sehîhê xwe de û Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem ji hedîsa Ibnu Ebbas, El-eynu heq, çav heq e. El-eynu heq. Welew enne şey'en sabiqul qeder lesebeqethul eyn. Eger tiştek bidê pêşiya qeda û qederê wê çi evbana? Îmamê Newewî çerha xwe ser Muslim de ev delîleke ala ennu qeda û qeder heye. Em nikar înkara qeda û qederê bikin. Qeda û qeder heye û Newewî dibêjê me'nek ji me'na vê hedîsa ha nezer pir tehlîkelî ye. Nazar pir tehlîkelî heye. Îro gelek însan meselen têne cem me. Ev ê wela malê min îro ez çûme tixtora derman nedîtim. Tiştek te tune ye. Tiştek te tune ye. Film, MR, film girtiye, tehlîl tiştek li te tune ye. Pişta min têşê, serê min têşê. Birê min te xwe muhafaza nekiriye bi nezerî. Vêce îro em mubtela ne bi nexweşîke hê pîstir, bi tiştekî modern, tiştekî model. Ev ê ku selfîya sûretê xwe tavêjin. Diçê derekê xwarinekê dixwe sûretê xwe dikişêne. Erebekê dikirê sûretê xwe dikişêne. Xanîkê dikirê sûretê xwe dikişêne. Ew hevalê xwe çine cîkî bijî binêrin çiqav dir xweş e sûretê xwe dikişêne. Birê min te mala xwe xwe ra kir tu bi xwe nizanî ha. Te mala xwe xwe ra kir bi vî sûretê te şanî alemê da û tu bi xwe nizanî. Ev sebeb e ke tu tê vecê bê mala min xirab bûye tabî mala te ji nezerê xirab bûye. Ji nezerê xirab bûye. Hezretê Meymûn ibn Mehran we kitaba Tenbîha Muxterrîn ya Îmamê Şe'ranî. Meymûn û Mehran bêjê Men erada en yektuma en yekuffe bela'a hussadihî kî bixwaze bela xêrnexwaza ji xwe veke bile îşê mala xwe ji war nebêje nebê helqas malê min heye ev erebe min helqasî firotiye ev mal min helqasî kiriye çi ev însana dê erdê. Îmamê Îmamê Qurtubî ji ulemayê Malikî ya neqla îmamê xwe dike Malik radiyallahu anhu. Malik dibêje gerek însan derbasî mala xwe nebe îlla bêje Bismillah, maşaallah, tebarekallah. Ehlê hedîsê û şerhê dibêjin ev delîlek e înno însan bi xwe jî çav malê xwe vedê. Însan bi xwe jî zirarê digihênê malê xwe bê ku zanibê. Esbabê nezerê çi ne gelê misilmana em dermanê wê jî bidine xuya kirin. Yek ji esbabê nezerê ehlê îmanê hesed e. Nexasim hesed sebebekî mezin e ku nezer li însana dikeve. En heseda mezin ku însan pê mubtela bi ji Xwedî ye. Ev dihesidê birê xwe ku malê wî heye. Ev dihesidê filan kes malê wî heye, halî xweş e. Tu bi zinekê bikirê hesidê te. Tu erebekê bikirê hesidê te. Tu xanîkê çêkê bi hesidê te. Ev heseda han, Xwedî Teala gotiye Ezze we Cel, Em yehsudûnen nase ala ma atahumullahu min fedlihî. Hûn şerê Xwedî Teala dikin ku ev nimete ha dayî de. Çawa xwedî dihesidê xwediyê xwe? Çitekî werê heye? Belê heye Hesenê Besrî radiyallahu anhu yekî jê pirsî got ya şeyx, got ya Şêx Hesen. Got ma bira dihesidê bira? Got belê, ma we ji bîr kiriya? Got ma te ji bîr kiriya? La umme lek, got ca te bimirê, ma te ji bîr kiriya? Yûsif kî hesed kir heta avêtine bîrê? Kî? Birê wî? Birî wî nake hesedin yê ji bo yî qedr û qîmetê wî li bal bavî wî nake heta ku avêtine çolê. Wextê Xwedê Teala der ser zimanê Ye'qûbê pêxember û gote lawê xwe, Ya beniyye la tedxulû min babin wahidin wedxulû min ebwabin muteferriqa. Ya lawikê min, eger hûn çûne Misrê, hûn çûne Mîrayê, di yek derî ve derbas nebin. Her yekî di qapîkê ve derbas bê. Îmam Îbnu Kesîr tefsîra xwe de bêjî ev jî delîlekî mezin e înno însan ber çehva dikeve. Însan li ber çehva dikeve gelî misilmana. Îmamê Ebû Emame bavî nake navî Sehlê kurê Huneyf e. Bi çehva mir. Subhanallah. Ê got çehv jî nexistayî sehabî ye. Navî Rebî'a ye. Amr ibn Rebî'a ye. Amirê kurê Rebî'a. Û Sehlê kurê Huneyf bavê Îmamê Ebû Emame çûne çolê. Çûne çolê ku perdekê veda ez serê xwe bişom avekê bi xwe dekim. Sehlê kurê Huneyf wextê serê xwe şîşt nigî wê xuya kir, Amir got ya Sehl got bira bi Xwedê wek wek te laşê însana me dîtiye çiqa laşê te temîz e, çiqa bedena te spî ye. Bêjê çawa serê xwe xilas kir kete erdê heta heftakê nerabû. Ban pêxember kirin salla aleyhi we sellem zanê got çê? Got ala ma yeqtulu ahadukum axîh got ji bo çê hûn birayê xwe dikujin? Te mala yî xira kir bi vî nezerê. Eger tiştek we ji birê xwe eciband bêjin ma şa Allah tebarekallah eva xilas ma şa Allah tebarekallah. Di ber deriyê alemê vê çê çêleka wî helqasa wela ereba wî helqasa wela zarokî were eve mala alemê xira kir vî însanê çavûker. Î mala alemê xira kir gelê misilmana. Sehrê Suleymanê kurê Ebdilmelek xelîfê Umewî li ber eynê sekiniya û li bejn û bala xwe nerî û xort û ewlîka emrê wî na û zêr û hella hella rabû got ku Hezretê Muhammed pêxemberê Xwedê ye ji xwe re dibêje û Hezretê Ebûbekir Sidîqê ummetê ye û Hezretê Umer Farûqê ummetê ye. Hezretê Usman însanekî bi şerm û heya bû, Hezretê Elî şêrê Xweda bû û ez jî Suleyman kurê Ebdilmelek ev xortê delal û taze ez xelîfê misilmanan me. Gotina xwe xilas nekete erdê de heta mehekê mir. Xwe bi çava kuşt. Ji vê ewkî mirov li eynê nerî bê Bismillah, maşeallah, tebarekallah. Gelî mumina îlacê çava çi ye? Îlacê çavaya ewil et-tehsîn bi zikrîllahî teala. Mirov xwe muhessan bike, xwe biparêzê bi zikrê Xwedê Teala. Îmamê Buxarî got Pêxember sallallahu aleyhî we sellem Hesen û Huseyn ser kaboka xwe danî, got lawkê min û bavê we Îbrahîm li ser Hezretê Îsmaîl û Hezretê Îshaq ev dua dixwend. Eûzû bi kelimatillahî tamme min kulli şeytanin we hamme we min kulli eynin lamme. Ez we herduka bi Xwedê Teala diparêzim ji çava û ji şeytana û ji xirabiyê dinyayê. Yek ji mirov muhafazekê tu ji mala xwe derketî Bismillah tebarekallah. Bê zikir dernekeve, ser zarokê xwe bixwîne. Ya dua gelê misilmana ya muhim ev e. Ya muhim ev e. Îşê xwe ê dinyayê bi gizlî bikin bi dizî nav alemê qal nekin neavêjine telefona. Tiştê dinyayî neavêjine telefona. Îmam Îbn Udey Kitaba Kamil, Beyheqî Şu'ebul Îman, Ebû Nueym di Hulya de ji hedîsa Muaz û Elî radiyallahu anhu ku Pêxember aleyhisselatu wesselam gotiye, Isteînû ala qedai hewaîcikum bil kitman fe inne kulle zî ni'metin mehsûd. Xwezî alemê ev hedîs hema di heyata xwe de wilo pêk anîbana kes neçû textora. Û Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem îşê mala xwe bikin bi gizlî û di nav alemê açiq nekin bela nekin her xweda ni'met dijminê ni'meta wî heye. Isteînû yanî yardimçiyê nefsa xwe bin alîkarê xwe bin ala qedai hewaîcîkum tîştê xwe ê dinyayê bi gizlî bikin qal nekin nav alemê. Çi îşê te di mersefa xwarinê di sûretê bigire? Ev çi eyb e, ev çi exlaq e, wê çi derekê sûretê xwe bigire? Walla haşa maye here tuwaletê sûretê xwe bigire. Eyb e eyb. Walla bêje sûretê xwe û pîrekê xwe avêjin. Eyê golê binere wê di sûret alo nêzîkê zom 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 heta ku wecihê timamî binere. Exlaqekî pîs weke vî exlaqê me nedîtiye wallahî. Yanî şeytan tiştek bi însana kiriye kes pê nizane. Ev ya duwa ye dermanê duwa piştî zikir tu xwe pê muhafeze ke û di qala tiştê xwe neke ya siya ev e gelî mu'mina ya siya pêxember daye xuyakirin innu hecamat şîfaê her nesaxiyê ye. Pêxember aleyhi selatu weselam şeva Îsra û Mi'racê got milayketê ezman ê yekê 77 got ji min re digotin ya Hebîballah ji ummeta xwe re bêje bila xwe hecamat bikin. Wellahî gelî misilmana di mesela hecemata û ruqya şer'î eva nêzîkiya hemen deh sala di vî meslekî de em kar û xebat dikin. Çi însanê hatiye ba me bi cina ya mubtelaya bi weswesa yan bi sihrê îlla sebebê wê nake ê mezin çav e. Heta zarokin hatine ew zarok emrê du salî ye nemeşiya. Heta ser hatiye xwendin meheke sax ji nû meşiya. Manayê çi ye gelê misilmana? Heya we ji nezerê hebe û xwe muhafeze kin bi zikrê Xwedê Teala û tiştê xwe nav alemê nebêjin û heya we ji we hebe sunneta hecamê û ruqya şer'î terka wê nekin. Xêrtir e ji mûsqa û here cem filan melayî û filan melayî ka qehateke em çêke, sihreke em çêke. Nêzîkî wane bin derewa dikin ha malê we nexwin evê sihra çê dikin nabeyna alemê xira dikin evên sihra ha ji gunihê mezina xwe jê dûr bikin bile qinyata we li hecamê bê qinyata we bi sunneta pêxember tedawiya ha bê cenabê Resûlê Ekrem dawiya vê cumuê bêjî el hecametu dewaun min kulli da şîfaun min kulli da. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me û cemaeta me û ehlê îmanê hefza me ji nezerê bike. Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji hesedê bike. Xwedê Teala heseda, kîna kesî nexê qelbê me de. Em ser malê her kesî em bêjin Maşeallah, Tebarekallah, înşeallah zirar nagihê. Heta cumueke dî û nesaxiyeke dî û dermanê em bidin xuyakirin, em xwe û we emanetê xwe da dikin. Wa aqulu ma tesme'ûn wa estexfirullaha lî we lekum feya fewzekum men estexfertumullah.